Li Rojavayê Kurdistanê Ebdilrezaqê Eliyê Îsayê Osê yan Rezoyê Osê di warê nivîsandin, helbest wergervanî, rexnegirî, folklor û zimanê kurdî de xwedî kedeka berçav bû. Rezoyê Osê hêviya xwe bi zarokan ve girê dida, lewra guh dida wêjeya zarok û biçûkên kurdan û hewl dida zimanê kurdî li ber dilê wan şêrîn bike. Ji bo vê yekê jî Rezo gelek çîrokên gelêrî yên zarokan lêkolîn û çap kirin. Rezo xwedî dilekî nazik û hestên bi coş û kelecan bû. Lewma di warê helbestê de xwedî berhem bû û dîwaneka helbestan bi navê Kevoka min li pey xwe hişt. Navborî kurteçîrok jî dinivîsandin ku li jêr navê Civîna pêlavan belav bûn. Her wiha di warê rexnegiriyê de jî kar dikir, bi taybetî lêkolîna wî Uzunname. Di qada roşenbîriya kurdî ya binxetê de Rezo giringiyeka mezin dida mijara zimanê kurdî, wî ji destpêkê ve li hundir û derveyî welêt kursên fêrkirina zimanê kurdî vedikirin. Gelek nivîskar û helbestvanên kurd ên binxetê Rezoyê Osê di nivîs û helbestên xwe de bi bîr anîne. Helbestvanê kurd Ehmedê Huseynî bi navê Destên Rezoyê Osê wiha li ser wî dibêje. Ez li wir bûm li Dekşûriyê, şevistan radestî şopa rêberan û radestî silavên me dibû. Li Amedê birc û keleh di giriyê me de dixeniqîn, li Hewlêrê destên me di taya xatirxwestinê de pûç dibûn û li Qamişlokê bi hezaran qublename di çavên me de diteqiyan. Besa Mistefa, Rûdaw.